Xirvebûna gundiyên deşta Sindiyan e. Pitirî 200 serok xêzan ser erd û axa xwe xirve bûne. Ma ve ne qedre, ve ne zulm el me dikin. Yanî nûke bes li malbata te ve çend şehîdan? Pê çor şehîd. Heznî cûtiyarekî gundê Kernê ye. Ha ve erdê wan e, ha ve hemî erdê wan e. Serovî erdî dibêje tinê malbata min. Azê me gelî nebî em dî hem salê dinya dexlê ji vî erdî tê. Ji bo vê erd û axê çendî şehîdayne û niha hikûmet bi zorî dê erd û axa me ji me wergiret. Ez xelkê Kernê me. Ez birayê du şehîdo me. Teqrîben 19 malên şehîdo bes pîva vê erdî vene. Xalê min şehîd e, du xalê min şehîd in, du birayê min şehîd in, yê sengerî ne. Ma ne kufrê erdê me ji me bistînin, bidin yê çinekirî. Em xwedanê vê erdî ne, ve 200 300 sal em ser vê erdî ne. Xwedê em erdê xwe nadin, ela ew kuştina me denin ser vê erdî, bila guhdarşê xwe bid gel alemê baxivin, bila xwe nebe şêrit mal ve. Ma gel vê şe'bê baxivit. Kaca heqê me çi ye? Em hemî xwedan şehîd in. Hê tu vî erdî dibînî Xwedê ve erdê çar şehîda ye. Xwedê eyalê va şehîda kerêdar in. Çê dibit tehdayê li me bikin, erdê me ji me bistînin, bidit yê berterefê hirveyê ve. Çi renga em qebîl nakin ev e kuştina me ye. Eh, ev e 200 ev e 200 200 sal e, 300 sal e hêh ve gundê me nin, erdê me nin, milkê me nin. Hemî eh, bîrê kolayên erdê zîraî ne, çi heqê Xwedê ye? Gazî me gazî me yê kirîn guhdarşê xwe kengil gel gundê hatiye rîniştiye, ne rîniştiye. Xirvebûn û nerazîbûn bû demê çendîn demjimêra berdewam bû. Lê hîç lanekî peywendîdar dûrdeng û daxwaziyên wan nehatin. Lewra xelkê gundî dibêjin, wan erdê xwe divêt û bi hîç qerebûyekî jî razî nabin. Erê xalo textît kirîn û xelîte ji wê heyîn wê bû me hinartin ji xelîte. Heta xelîte qit'a ji wê deynayn. Û xwedî çi pîte çi gundiya ji taze nekir hema carekê qeymeqamê li em ê cem'e kirîn ew ji gotê bê minet got me sedê sê xêra xwe dayî hewe. Bijin me tawîz jî nevêt gundî. Bes rastî kes bostek erdê xwe nateke jê bê. Deşta Sindiya dikeve sinûrê îdara serbexwe ya Zaxo. Pitirî 10 gund û 400 cûtyar li vê deştê karê çandin û kiştûkaliyê dikin. Lê bi biryara îdara Zaxo 1500 donemên erdê gundiyan dê ji wan êne wergirtin û beramber sê ji sedê wî erdî sernavê gundiyan dê tapokin û 97 ji sedê jî serfermanberên rêveberiyên îdara serbexwe ya Zaxo parve bikin. Di beramber vê biryarê jî xelkê gundan nerazî ne û mîna ew dibêjin bi sedan xêzan û hezaran kes jîn û jiyar û çandina wan ser vî erdî ye. Ehmed Seîd, Kurd News, Deşta Sindiya, Sinûrê Îdara Serbexwe ya Zaxo.